Yanî em qedîsîn, pêxember in, em gişk ne. Fe Mesîh dibe eger tu alî wî bike, tu xizmetê wî bike, wê xilatê yekê were ji wî re, wê mukafeê yekê were ji wî re, tê ji te re jî. Wenokî nefs wê yekê were ji wî re, tê ji te re jî. Û wê mirovê rast te dibîne û te dibe ev mirova rast e, dû Mesîh dimeşe, ciyana xwe gîdayî Mesîh. Tu xizmetî wî jî bike, tu vê re alî wî bike ciyana wî de, ey tiştekî tu xizmetî wî bike, ew mukafeê kê were ji wê mirovî re, tê ji te re jî. Wisa dernê din de Mesîh dibe, tu kê ji ê kêlak xwe hez ke wekî tu ji xwe hez dike, fe vê tiştî Mesîh ji te dixwaze. Ne te dî yek qesîs e ya mubeş mizgînvan e, mubeşer yanî ya ey tiştekî din e, murenê me çî ki dibe tu were bibe ha hava hane dibe ez ser wî re bim. Na Mesîh ji te dixwaze tu xizmetî wî bike. Wê mukafeyê hewa kê bibe tu jî dibe. Wê xilatê hew kê bibe tu jî dibe. Wek wê qon ser wê te dibe. Lê. Û dî rahîn dibe çi? Kî ku tasek avê sar bide yekî ji van biçûkan, ji ber ku ew şagirtê min e, bi rastî ez ji we re dibêjim, ew ê ew tu caran xilata xwe winda nake. Yanî di vir de jî dibe eger tu kasak av bêde wan, Pêxemberê di Mesîh in, şagirtê di Mesîh in, ew mirovnê wanê rast in, em gî şagirtê Mesîh in, fe tu hiro were min re hare ke, tu ba î kêlek xwe re tu hare bike, tu wisa kar bike, xelata te nête windakirin. Ava dibe ew tu caran xelata xwe winda nake, Mesîh te ji bîr nake, ê xelatê te li ezmên bi te de û ser erdê jî ciyana te qenc bike. Hiro Mesîh te wanokî dixwaze. Were hiro ji î kelak xwe hez ke wekî tu çû ji xwe hez dike. Wanokî Mesîh ji te dixwaze tu ciyan bike heya heya xilata te bi te de. Te dît yek di tiştekî de xizmet dike, xizmetî wî bike. Ji Mesîh dibe eger te xizmetî wî kir, ew xilata Mesîh ke bi wî de dibe êkê qonde qon ser wê êkê bi te de jî. Fe tiştî cuda tune ye, tiştî çetin tune ye. Tenê dilê te Mesîh dina rê, tu çawa ciyan dike bi dilê xwe mirova re û timî jî em dibên werin dilê xwe bi pirtûka pêroz bişûn, werin dilê xwe bi rihê Xwedê bişûn. Mesîh dibe dilê xwe bi peyva min timî bişûn wisa û tim dua bikim bila we ji rihê pêroz tije bike ji bo wîn di guneh wer nebin, ji bo wîn aciz nebin. Wisa wî nekanibin hez ji ê kêlak xwe bikin wekî çawa wî ji hez xwe dikin. Wisa Mesîh îro ji te dixwaze û zor û spas ji te re û em ê hevdeh vîdeoyê din de bibînin.